الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Birayên bi rûmet, bawermendên hêja, seyda û feqî û melayên delal û xweşik. Em gihan irsa wela di minhacê de. Ev mewzû, ev mijar ji ku di zemanê me de, di demê me de pêwîstî pê nemaye jî teberruken em ê îbarê wê bixwînin û derbas bibin. Men la asabete lehu bi nesebin ve lehu mu'tiqun femaluhu ewil fadilu anil furudi lehu raculen kana ew imra'eten. Bêje kesê asabeyên wî yê nesebê tune bin. Kesek mir, asabeyên ku ji nesebê bibin asabe û malê wî bigihê wa tune bin. Lê belê welehu mu'tîqun, ew bi xwe pêşangê kûle ye û hineka ew azad kiriye, ew ê ku azad kirî li wir heye. Femaluhu ewil fadilu anil furudi lehu. Malê wî hemî ya nexwe piştî zewîl furuda behra xwe birin tişta ma hemî ji wî matiqî re ye. Raculen kane ew imraeten, ew matiqê wî çi zelam çi pîrek ferq nake. Me got pîrek bez mesela welayê de dibin asabe. Fe in lem yekun, ew jî nînin fe li asabetihi bi nesebin el mutaassibîne bi enfusihim. Ji asabeyê wî yê ku asabene bi nefsa xwe. Bi nefsa xwe, ne ku bi hineka re. Mesela xwişk bi birayê xwe re asabe ye. Keç bi birayê xwe re asabe ye. Ew asabeyê ku mutaassibê bi nefsa xwe ne. La li bintihî we uxtihî, ne ku ji we asabeyê keça we asaba an ji kurê we asaba, xwişka we asaba re ye. Çimkî ev bi hinek dî dibin asabe. We tertîbuhum ke tertîbihim fî nesebî, tertîba va kesê ji re bibin asabe jî wek tertîba nesebê ye. Lakin el azher, azher qewlê Îmamê Şafî dibêje, ene exel mu'tiq we ibne exîhî yuqeddemanî ela ceddîhî. Birayê mu'tiqî û kurê birayê mu'tiqî teqdîma wa tê kirin li ser bapîr. Ê ne di vê meselê de be, bira bi bapîr re miqasemê dike, bi hev re lêk vedikin. Kurê birayê, kurê bira jî saqit dibe digel bapîr. Lê di vir de ev e wisa dibêje, fe in lem yekun lehu asabetun, eger vêca asabe cî tune bin, felil mu'tiqil mu'tiq. Ji mu'tiqê mu'tiqî re. Car heye yek tê azadkirin, paşê ew jî yekê azad dike. Summa asabetuhu kezalike, pasê ji asabê mu'tiqê mu'tiqî re her wekî me gotî, wela terîsu imra'etin bi wela'in illa mu'teqaha. Bi welayê pîrek nabe waris ancak dibe warisê wî kesê ku ew azad kiriye, yanî pîrek ew azad kiriye. Ew muntemiyen îleyhî an nexwe bi nesebin ew wela'in, yanî eleqa wî pê ve bê girtin bi nesebê yan welayê. Bi vî şeklî me manekî zahirî da vê meselê û em ê jê derbas bibin. Lewra. Di zemanê me de ti pêdivî bi vê meselê nîne. Îza îctema'a em hatin ser mesela bapîr. Îza îctema'a cedun ve îxwetun ve exewatun li ebeweynî ew li ebin. Dema çi zemanê bapîr, bira û xwîşkên ji dêwbav şeqîq an nexwe xwîşkê û birayên ji bavê kom bûn. Bi hev re bûn waris. Fe în lem yekun me'ehum zû ferdin eger xwedî ferd xwedî ber di nêv wa de tune bin felehul ekseru min sulusil mal. Ekser ji bapîr re ji sulusa malî behra bêhtir jê re ye. We muqasemetuhum ke exin dixwaze jî wek birakî wê bi we re lê ve bike, par veke, muqasemê bike. Fein exeze suluse eger vêca bapîr sulusa xwe girt û çû ji nêv derket, fel baqî lehum. Ew baqiyê dî maş kî re? Maş bira re. Maş bira û xwîşk û bi hev re man ji wan re. Wa în kana eger ku di nav wa kesan de vêca xwedî behr hebin felehul ekseru. Vêca dîsa ji bapî re ekser heye. Çi min sudusi terîketî we sulusil baqî wel muqasemetî. Dixwaze wê sulusa terîke ji xwe re bibe, dixwaze wê sulusa baqiyê terîke ji xwe re bi piştî ferza zewîl furûda, dixwaze jî wê ji bira re muqasemê bike. Belê, vêca wextê em vê meseleyê şîrove dikin, di ilmê feraidê de mesela bapîr meselek ne zelal e û zehmet e. Îtîfaqa sehabiyan li ser çênebûye. Lewra di Quran û Sunnetê de di heqê bapîr de tu hukum nînin, di mesela bapîr û birayan de jî îctihada sehabiyan hene. Lê belê fikr û ramanên wan jî nebûne yek. Ji ber vê qasê îxtîlafa mezheban jî çêbûye, sehabiyan jî nexwestine fetwaya vê meselê bidin. Îmamê Elî Xwedê jê razî be dibêje, Heçî kesê bi çûna cehennemê keyfxweş bibe, bila di heqê bapîr û birayan de biryar bide. Abdullahê kurê Mesûd dibêje, Pirsgirêkên xwe ji bo me bibêjin û belê di mesela bapîr de dev ji me berdin, em di mesela bapîr de neaxivin. Îmamê Umer dibêje, Xwedê jê razî be, tişta ji min hîn bibin, sê tişta ji min hîn bibin. Ez di heqê bapîr de tiştekî nabêjim, vê ji min hîn bibin. Û di heqê kelalê de ez tiştekî nabêjim, ev jî wê were înşallah. Û li pay xwe re jî tu îmama ez teyîn nakim. Piştî van agahiyan li goreyî mezhebê Îmamê Şafiî em vê meselê şîrove dikin ka çawa sulusa terîkê ji bo wî çêtir e û gelek suretên vê meselê hene em çendeka jê dibêjin înşeallah. Vêca du mesele hene me gotiye li vir de. Me got fein lem yekun me'ahum zu ferdin we în kane. Eger zu ferd tune bin û eger ku hebin. Avca vê meselê înşallah bi berfirehî em ê di vê vîdeoa vê de bêjin dema ku ji zewîlfirûd digel bapîr û bira tune bin û dema ku zewîlfirûd digel bapîr û birayan hebin. Em ê vê meselê înşeallah di vê vîdeoa bê de şîrove bikin û xweşik jî li ser bisekinin, bimînin di xêr û xweşî.